Belê temaşevanên hêja em ê her li ser vê mijarê berdewam bikin ji bo vê jî niha li stûdyo hevkarê me û birêvebirê dîska Rojavayê Kurdistanê li Rûdawê birêz Hisên Umer mêvanê min e em ê heman pirsa di derbarê rewşa Tedmurê de ji mamoste Hisên jî bikin. Mamoste tu bi xêr hatî. Mamoste berî her tiştî ez dixwazim vê yekê bipirsim. DAIŞ niha Tedmur girtiye, kontrol kiriye. Gelo Pîlanek wiha hatiye danîn ku demeke dirêj tê de bimîne yan bi tenê tê re derbas be? Hevkatbûn yanî hevdemiya kontrolkirina Tedmurê bi kontrolkirina Rumadî li rojavayê Iraqê metirsiyeke mezin yan jî derfetekê dide DAIŞ ku demeke dirêj kontrol bike yan jî di nav belê ew Tedmur ew çola dordora Tedmur ew na hevsînorên parêzgeha Enbarê ya rojavayê Iraqê ne. Hêzeke mezin çûwa wê deverê eger ber bi Rumadî û piştî kontrolkirina Rumadî bê herwiha jî weke Tedmur eva nîşanekê dide ku grûpa DAIŞ'ê çi li rojavayê Iraqê bê û çi jî rojhilat û naverasta Sûriyê bê di ber û pêşketinê de ye, di berî ber û bihêzbûnê de ye. Ewa tiştekî diyar e. Tehewula ew guhertina ku çêbû beriya sê çar roja bi kontrolkirina Rimadî ew ê hêzeke mezin da DAIŞ'ê. DAIŞ xiste qonaxeke nû de. Dijberê DAIŞ'ê ew aliyên ku şerê DAIŞ'ê dikin taybetî hikûmeta Iraqê û hikûmeta Sûriyê dixine pêgehekî lawaz de. Ev na derfetê didê DAIŞ ku demeke bêhtir ji gowerê pêşbînîkirin belkî li Tedmurê bimênin. Eger rewşa Enbar were guhertin, Enbar eger ji destê DAIŞ'ê derkeve wê tu tesîra wê li Tedmurê bibe? Bêguman, bêguman rewşa rojhilat û naverasta Sûriya û rewşa rojavayê Iraqê bi hevdû ve hatiye girêdan. Em tev dizanin ku DAIŞ dema derbasî rojava û heta parêzgeha Mûsilê ya Iraqê bû, ew sînorê di navbera Sûriya û di navbera Iraqê de rakirine. Niha ew sînor nîne. Li ser erdê ew sînor nemaye. Her du welat bi hevdû ve hatine girêdan di riya DAIŞ'ê re, di riya hebûna DAIŞ'ê li we her du mentiqa. Ji ber wilo her pêşhateyeke leşkerî li rojavayê Iraqê rû bidê, yekser bandor dike li rojhilatê Sûriya û naverasta Sûriya. Ji ber wilo jî baweriya min de şerê bi DAIŞ re jî kete qonaxeke nû de û tedbîrên li hember DAIŞ werine girtin ketine qonaxeke nû de. Mamoste we jî bihîst parlamenterê Sûriyê dibêje 75% axa Sûriyê hîna di bin kontrola rejîmê de ye. Lê tiştê ku li ber dest e eksê vê yekê berova jî vê yekê nîşan dide. Hûn çi dibêjin? Raportê ku hene, raportê ku hene ji navendên navdewletî û ji her çavkaniyên xwecihî jî wextê em temaşe jî dikin li nexşeya Sûriya ev serê 75% ne di bin destê rejîma an jî hikûmeta Sûriyê de ye bêguman Ewna zêde çûna ji aliyê desthilatdarên Sûriya ve. Nexşeya Sûriya îro ne hevgirtiye li cihekî ber bi hev e bêjin di bin destê grûpekê de yan jî di bin destê rejîma hikûmeta Sûriyê de tune ye. Nexşeya Sûriya ber û fewza ye. Rûberekî mezin ji Sûriya ji aliyê grûpên çekdar ew ê ku DAIŞ e yan nêzîkî DAIŞ in yan Nesre û nêzîkî Nesre ne yan jî heta ew grûpê ku bi ser opozisyona Sûriya Ew ê ku hinekî her ew jî misilmanê radîkal in lê hinekî rêya wayî siyasî yan ji xîtaba wayî îdeolojî hinekî sistir e ji ya DAIŞ'ê û Cibhet Nusra. Rûberekî mezin di bin destê van grûpa de ye. Em karin bê bê yanî li gor raportê hene em nikarin piştrast bikin yan jî red bikin bi timametî ji ber ew amar weke me got Sûriya di rewşa fewza de ye. Dewlet berû yanî berû ji hevketinê de ye. Ew amarê hûrbîn nînin lê di baweriya min de îro tişta di bin destê hikûmeta Sûriya de ne zêdetirî rûberê parêzgeheke weke Humsê ye li Sûriya ku serê yanî yek ji siya ji rûberê Sûriya li xwe digirê. Yanî herî zêde ku em bêjin di destê hikûmeta Sûriya de maye ne zêde yek ji siya ye ji rûberê Sûriya. Ew rûberê ha jî di dê û distêne yanî îro em bêjin DAIŞ wextê gihaya Tedmurê, Tedmur eke em cihê wê yî coğrafî destnîşan bikin 215 kîlometra li bakur û rojhilatê Şamê dikeve, 150 kîlometrî li başûr û rojavayê Çemê Ferat dikeve, 160 kîlometrî li rojhilatê Hemsê dikeve. Anku weke navka Sûriya ye. Eger em bêjin û dewr û berê wê na rûberekî fereh heye, çoleke fereh heye, ev jî tehedayekê didê pêşiya hikûmeta Sûriya jî û didê pêşiya DAIŞ'ê jî. Ka aya DAIŞ karê di bajarê Tedmurê de li ber xwe bide yan jî neçar bibe vekişê. Piştî Tedmurê gelo dor tê ser Humsê? Humus berê fişar li ser Humsê heye, rojhilatê Humsê li derdora zeviyê şair ew ê neft û gazê DAIŞ berê kontrol kiribû, niha jî beşek ji wê deverê di destê DAIŞê de ye. Eger em herine başûr û rojavayê Humsê jî an ku devera Qelemonê ya ku Şamê û Humsê bi hevdû re girê dide, ew jî şerekî giran tê de heye, Cebhet û Nesra bi taybetî û hevalbendê wêna ê ku xwe bi navê Odeya Operasyonê ya Fetih dikin. Humus dikeve neqebêna du di fişarê eskerî de ji aliyekî ve ji rojhilatê xwe ve ku niha em karin bêjin beraya Tedmurê ye û ji aliyekî ve jî ji başûr rojavayê xwe re ku beraya Qelemonê ye. Her wiha deşta Xabê jî ji ber ku tenya bajarê Hemayê 40 kîlometr kêmî 40 kîlometr jî ji Humsê dûr e ew jî dewrûberê Hemayê bi tumametî yan jî zorbeyê xwe niha di bin destê opozisyona Sûriyeyê de ne. Ji ber wilo fişar mezin e li ser Humsê jî. Birêz Hiseyn Omer berpirsê Dîska Rojava li Rûdawê mêvanê me bû li stûdyo û bersiva pirsên me da. Zor spas.